Mezintirîn elmasa rengîn. Di kolana madenekê de elmasa rengîn a herî mezin ya Rûsya hat dîtin. Hat diyarkirin ku ev elmasa di rengê zerrê tarî de di sed û sî û şeş karat e. Dîsa hat ragihandin ku ev elmasa rengezerê tarî di madena Ebelyex hatiye derxistin ku ew der li Yakûtîstan e. Di beyanata şîrketê de hat diyarkirin ku rehendê elmasê çil û heft, bîst û çar, bîst û du milîmetre ye û emrê wê li dor sed û bîst di sed û sî milyon sal berê tê texmînkirin. Taybetiya elmasê ew e ku heta niha elmasek rengîn a ev qas mezin li Rûsya peyda nebûye. Ferheng: Mezintirîn, herî mezin, karat, eyarê zêr û gewheran, rehend, dirêjahî, bilindahî û ferahiya tiştekî.